تماشاوان اینجا سرچاو سران راتن ایروژی ماموسته ویسی وارلی میبانی میه ماموسته ویسی همه بجا عمل خواهی جبو دانه و ستران و آوازین کردی برهب کرناوی ترخان کریه همه عمل خواهد بربیده درباز کریه و لسر زمان و ام بجن کلکوریجی گله خباتین وی هنه ماموسته ویسی سرسری من سرچاون راحت سال سپاس سربین مالات آبابه دسته که ده رجای کم کتب چند پیوان بکار بی ماموسته ویسی وارلی به تماشاوان مملی ناسین بیشتر جیم هیدی دست به برنامه خود کرد. Ez Ahmet'de Suriye'deyim bu. Hatta Hazar Mesud'u haftaya peyince bu Kurditi Afuzani bu eskurdum. Le Taybetmendiye Kurditiye çubuğumunu zaten. Haftaya peyince şimdi bir strana Abdüle Gazo. Muhanas kir من موزیکا کردی به بلور بابی خو ناست کر بلوروانی پر باش bu babimın لی هفته و پنجاه شنده من دست به موزیکا کردی کر به تنبوری من لیدا ده هفته و هفته شنده از و کک دلگش روشهات آمد بیریوان keçik dersini bu Nesrin Üzelal komi mehbun koma denge şoreş men penç kaset çekir Neyse haşti not strane meneki irod nava gevle teyzanin henin. Civana yekçe mesela dahi esiri. Yadine nave yaram gulizare. Umina bana gelek strane menen henin. Lede hazarun nefsidu u haşti u haşt anji haşti nehu tam damavi nay bir amen. Le gunde Ali Para Ahmedi daveti ke bu Adem el-Kılıç Kortek Ahmedi bu evci çüser dilovani afer ve bir Türkiye got ederketim mi Kurdi got ve jimur persi go meheman klama got kajmur beş müzika Kurdi çi işte min şer got min kaymu bersi bida ve ez jüye roje şunne devce dıkusa Temulvaniye u strangotine berda esketim nav lekolino legerina müzika kurdi bersiva müzika kurdi çi jüel hatta irolu ez serve min xabat ker ve pevajoyda jiboy dibistane jpola yeke hatta hişta bir müzika ders jiboy derse min Türk amadekiler که متدولوژیا موزیکا کردی نه جبوی پرورده درسی دبیستانه بله یعنی جبولا یکی حتی بولا هشتا بله خباتین پرورده yani خباتین پرورده جبوی دبیستانه بله نه جبوی سازی اول yani ایرود دبیستانا عربا دبیستانا ترکا چه هبن جبوی برفرتی به زمانک پداگوژیک لگور زاروکا نویسند و دیجی سدا برهمن منن روزنامه و کوبار دهاتم وشانه نه لیکودینه وکی تنبورا کردی تنبور چیه yani دیروکا تنبوره و دیروکا دفه و دیروکا بلوره وانا السوان من و کوبارن روشن و زند من نویسندن باش جورا 2 سال بريجي خباتك مني 8 سال آجود arşiva radya İrivani nehsidu 15 stranevi yek bir yek men notasyonayı bedli xorte heja Evrem Koç, Uşiyar, Ayaz ve Alikaryan notasyon eman Niji dahuranea strana nasandına melodiye yek bir yek men nevisan u 4 cilt men nevisan ev cilt dünya cara yekeme stranin dengbeja at nota kire İroloji destemede du Türk mekadamlığın yek şehram şekaki kurdekme rojlatiye le kanala dici u kek Mehmet Afşar juanekmeyi le batman edici yeki haşti 4 stran yeki düsüdü yek stran Navanaji mina dahuraniya olan
nasandına strane, resiyen melodiya strane, yani resiye strane, rengu teşeye strane meyek bir ekmevisan, tevu notasyone, tevu gotine evina, evci medar çapı yiyor. Saata taxweş. Mamoste can. Peyva müzik. Peyva müzik ji kutte. Min de hepeyvinekî de sohbetekî de dedît bû bingeha müzik yani peyva müzik bi xwe jî bi Kurdî ye. Peyva müzik ji kutte tu dikarî ji kurahiyê werî û heta rojane. Keko peyva müziği ne Kurdî? Yani henek hevalên mena henek alemek mecî melek mecî cimuşê bû cimûzîqandinê dibêjin lê newereyê ev ya teqes newereyê ji ber çi em peyva müzîkê berî zayîna Îsa 476 de rahîb papazên Girekî Pindarus li helbesta wî de dibîne. Bi zimanê Girekî Mûz nehperîn, navê nehperiyayê. İka jî bi zimanê Girekî aidiyeta wî ye. Wekî em dibêjin Amed û Amedî. Amed û Amedî. Çawa em dibêjin muzîka, karê periya, aidiyeta periya. Ew peyv di Girekî de mozik tê gotin. Lê netewên dinyê vê peyvê li gor ziman û devoka xwe her kesê ji xwe re navê got bikaranîye. Mînak ez dibêjim Türk dibên musîkî, Ereb dibên el-musîka, Fars dibên musîkal, Kurdê me soran jî dibên musîkal, Alman dibên mozik, Fransız dibên müzik, Kurdên me Rojava û ê me Bakur jî em li gora devoka Yunana em jî dibêjin, Fransıza em jî dibêjin müzik. Peyva müzîkê ev. Lê heger tu bipirsî ji min bêjî la berî 476 şehir. Avê çavê mirov dikeve kuraniya dîrokê û etnolojiya zimê. İcar mirov dikeve nava vê lêkolînê gelo ev peyv berî wî hebû tune bû. Hebû çawa dat bikaranîn. Dema em li çavkaniya û li hebûna nivîsên li dîrokê de ji mermayê li ser keviro, li ser amûran em peyva müzîkê berî 476 nabînin. Lê berî wî peyvên wekî din heye. Di tabletên Sümera de Xwedanê Çeremîn enkî li ber peykerî wî wêne eklinê heye stranbêjî, dengbêjî tembûrvan e navê wî Lornar. İjer ji bo danasînê jê re gotine Lornar or. Îro ew li gelek çarkaniya de ev heye di deste daha hatiye ew kirin. Lur peyva dorê gelo dikîjan zimanî de heye. Vata îjan di etnolojiya zimên nêzekin dikîjan zimanê de heye. Bala xwe dide tenê li rojhilata navê herî zêde nava Kurda de heye. Belkî li Farsa de jî hebe, li Ereba de tuneyê, Tirka de tuneyê, tenê nava Kurda de herî zêde heye. Ji ber çi herî zêde edibêjin, çavkaniye mi çi ye, ya em vegerin civakê û pêkanîna van peyva. Dema ki em zarok dixin xew, em dibêjin çi, em dibên jê re bilorînin. Bilorînin. Lûra heye. Vata tê jê re dilorînin, bi çi rengî dibêjin, çi dike? Stran jê re dibêjin. Wereyî Şeklekî müzîkê ye. Müzik bu xwe yani ew e. Peki vata govend dike em vên ka çend lûrika bêjin. Ew jî heye.
Ber lurika govem têkirin, ew lurik strîna dengê, yani ew jî amûrek Kurda akî bi hezar sala tevlî şivanên me ne amûra wana sereke bû, bi lûrê dema em van peyvana giştibûnin ber ev ji me re tiştî wêneyek derdixe ortê. Ew wêne çi ye? Kurda ji bo müzîkê di wê demê de gotinin lûr û heta îro jî wê peyvê tê bikaranê. O peyva lûrê hatî bikaranê. Ha, ev ya sedî set ji bo yekî mirov taqes bide îspat kirin, lazim e hîna em xebatên lêkolînê gelek bikin. Yani ji bo wê ez ji bo xwe jî dibêjim, ji bo kesê di vê mijarê de meraqa wan hebe têkevin nava lêkolînê û li ser vêya lêkolînek bikin, êkî zimanzan, êkî li ser müzîkê xebat dikin, yani ji bo wan bar û piştî ye. Ji bo min jî, ji bo wan jî. Yani îro em dema ku li peyva vana dimînêrin gelek tiştên kevnare dertê pêşiya me. Ew jî lazim e em têkevin nava dîrokê lêkolînê xwe bikin û ev ya serrast bikin. Bijî. Mamoste can, ne weke etimolojî, weke koka muzîka Kurdî, destpêka muzîka Kurdî, destpêka stran û stranbêjiya Kurdî kengê ye dîroka wî di derbarê vê dîrokê de tu çi dizanî mamoste? Kêf min demakî mirovayê dest bi jiyanê kir, müzik hebû. Ji bo her netewî jî ev tişt heman e. Ji bo her netewî, her civakê ev tişt heman e. Ê ku bandorê li wê civakê dikin û müzîka wê bi teşe û bi reng dike û dike aidiyeta wî hin tişt e. Civana jê çar tiştên sereke, şer, kar, coşa bedenê yani govend û girîniya wî. Her netew li gor coşa bedena xwe, li gor taybetiyê şerê xwe, li gor girîna xwe û li gor karê xwe xwedî rikmek. Îro dijî wî tiştê bandor lê dikin, em ji bo yekî em bêjin müzîka Kurdî çi ye, ji bo wan bandoran em jê derxînin, em ê pênaseyek war bikin. Yani ev pênase dünya, yani li dünyakî qebûl kirin, rastiya wê ye. Ew müzîka ku bi ernîgalî, bi siruştî, bi siruştî, bi aborî, bi îklimî, bi civakî durovê xwe girtibe û bi zimanê Kurdî hatibe gotin müzîka Kurdî. Dubare bikin? Belê. Ew müzîka ku bi ernîgalî, bi siruştî, bi aborî, bi siyasî, bi îklimî durovê xwe girtibe û bi Kurdî were gotin müzîka Kurdî ye. Yan anla yedin müzîka bi zimanê Kurdî ye. Bijî. Müzik ne müzîka Kurdî ye? Bi zimanê Kurdî ye. Ji ber vê qasê jî her müzîka ku bi Kurdî bê gotin ne müzîka Kurdî ye. Ez ê têkevim hinek ew ê kurtasî ez ê bêjim zêde nekevna, îro di saziyên me de kesê ku müzîka Kurdî qetil dikin, di hezar salê Osmanî, Ereb û Farsa kiriye sedî pêncê var. Sedî nod û pênc van saziyê me ne û kesekî bi navê siyaset û sazgehên Kurdan xebat dikin û dibên em karê müzîkê dikin, sedî nod û pênc êkî müzîka Kurdî qetil kirine ev. Min bernamekî xwe yê Tirkî de jî anî bu ziman Burhan Çaçan, Bedri Ayselî, İzzet Altınmeşe, Selahattin Alpay, Muazzez Tülünk,
Nida Tüfekçi, Neriman Altındağ Tüfekçi, Muzaffer Salih Sözen, Cemil Cankat, İbrahim Tatlıses u ki. Tu pişa topluki qasi hivron zirar neden müzika koy. Van zaman guerstine, ruh iştine, le ev birader eme hivron, zaman parası icar ruh kuşti. Kes bir ruh diji ya bir zaman diji. Vata ruh tine bil, zaman jitine. Vata zaman ke. Hani böyle qasi müzika kurdi, خودی تایبەتیەک ئێساسیە بنگەهەیەک چییە ئەو؟ پەرگالاوی حەودە ئۆختاوێک حەودە نابەرێ نەوەکەوە. ریتمی وینا li gor girî, şer, kar û govenda wî dirûvek girtiye. Mîna kes bêjim, sê stran ez ê navê wan bêjim. Ey bülbülê dilşadî, an jî nem got ğezayê. Vana ritmê xwe ji coşa bedenê girtine, govendê girtine. Porê xerîban sor e, ritmê xwe ji girî girtiye. Tu nikanî li ber biraksî. Tu kanî çepkalexî, tu kanî perengî, coş bibî ama tu nikanî li ber biraksî. û xerîbim ez xerîbim. Ew jî yek govenda Kurdî, yek giriye Kurdî, yek jî govenda Azerî. Ne müzika Kurdî. Îcar ez biya ji bo yekî temaşevan û hevalekî guhdarvan fehm bike ev wan hinkî daha zelal bêjin. Mesela nem got Xezalê de ritmî wî ev e. Dum titak, dum tak, dum titak, dum tak, dum titak, dum tak, dum titak, dum tak. Porê xerîban sor e de ritma wî ev e. Dum tak, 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 dum tak. Xerîbim ez xerîbim jî ritma wî dum tata, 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 dum tata. Govenda zer. Ji ber vê qasê ev vana yê ku müzîka Kurdî dike, müzîka Kurdî taybetmendiyê wan e yek jî adinê pergala denge, adinê rêsandina û hûlandina denge. A melodî, yani rêsandina melodî. Mamoste, te gelek tiştên balkêş got, ez dixwazim pirsek wiha bikim. Mesela te basa hîvron kir, an komên dinê, gelek komên Kurdî yên hene ku tu dibêjî orijinalîteya ruhê müzîkê dûr ketine, müzîka Kurdî dûr ketine. Mesela bi milyonan guhdarên wan hene, temaşevanên wan hene, gelek em bêjin ji ber ku tiştekî nû tê çêkirin, tê hezkirin, tu viya kiva girê didî gelek? Ev 1970'de li İngiltere konferansı geçirdi. Beş şartiye konferans. Panzer odacı encama konferansı yek peybek. Daxuyaniya yek peybek. Debe ki biçi zamanı dibêjî bira bêjin lê ew ê bîna bibêjin. Îro bi milyona kes yek amûrek wan mayî. Bi 100 milyona kes tenê gîtar. Dijî tiştek tuneyê. Pir hindik orkestraya da violin, keman yani tiştê yavê hebe ya jî piyano yani ew jî amûrek ew gîtar tu ji dakiya wan jev tuneyê her du jî pergal heman tiştin. Yani make enstrüman, gitar. Gitar. Ha. Pergala Kurdî me bu oktavek hewde naberê nevekeve. Pergala Ewropî donze naberê vekeve. Li ser gîtarê ew donze naberê. İja ew hez kirin, ez ji bo wî mînakek ez ê bêjim, berê li Amedê du kes cilê qetandî li xwe dikir. Yek jê feqîr bûn, diçûn serê îspeyê cila dikirin, pîne dikirin li xwe û gedê xwe dikirin. Devê îlyê de yani Herîzê de kuvveta wan wê digirt, diçûn cilê qetandî ê destê duyem dikirin, pîne dikirin, li gedê xwe dikirin, digo ev ya îlaniya tê ye. û kesek dinê cilê qetandî li xwe dikirin, ew kî dîn bûn, me ji wan re digo dînê perçe perçe.
Denava geldi ev peyvin jiye. İro ev libası dini perçe bir pera dikarin bi navê moda. Ev jî bersiva ew heskirina wan kesayî. Koka xwe dûr in, bi esasê xwe dûr in, di bal pergalên dunyê wan li gor wê kanalize dikin. Li gor wê jere derfet û rê û rêçave dikin, ji ber vê qasê jî ew ruha xwe ji wila digre. Ha, Konfüçyüs dibe, ji 6-7 sal berê dibe, gel ku tu bixwazî netewek tu nebikî, divê yekem tu müzik avî, paşê zimanê tu nebikî. Ji bo vê jî dibe, li tu kesê negerin, hunermend û rewşenbirî wî ye xwenenas têra te dikin. Bilmiyorum, evet dişi. مامۆستا هێدی تێندەویا بەرنامەیە خوا لێت خوازم پرسێکی لەسەر خەباتên te yên berhemekî tu amade dikî niha bi hezaran stranên gelêrî te notasyona wan derxistiye tu li ser wan ew dikî bêçekî behsa wê xebata xwe bike û xebatekî têr akademîk e ku nêzîkî bawerim 2500 stranên gelêrî bi notasyon û analiza li ser stranê û pergala wî te xebatek kiriye. بکرتاسید بحثا به پروژه خواهی هنک جمعه بکی و میخواد خواست. یعنی سترانه که من نوتای وان درخستم و داهورانیه وان کردم یعنی analize وان کردم. Ha dahuraniye de yani ben çiki, eziyaj bejim ve dahuraniye de çi. Nave strane çi, stran beş ki. Gotunu müzik xodivi hebe nave ekeyi. Tünebi çarkani ki, herem akijan hereviye, kija dengi digre, kija dengi biryar digre, kija dengi dikade, dengi ve kelame heri nermu heri ziz, kijan yani pestu tiz, ner peste, ziz tize. Dinavvela ve strane de çeng denkte bikarani. Havê stranê yani makam stranê çi ye? Bu stran jî kîjan perdeyî bi kîjan teşeyî dest pê dike. Dengbêjiyê mînak bi silabîkê dest pê dike. An jî bi silabîka bi şek, bi silabîka resitatif ya bi melîzmayê didome. Çawa yani ew yek bi yek vê stranê hatî dahurandin û li kîjan perdeyî diqede navê vê perdeyê çi ye? Vana me hebe nivîsandine û li ser viyajê ev stranekî li destê me de nêzî 2500 heta ke em vê proja xwe bixwîne ew bigê 3000 em dixwazin viyajê li malperek îro êdîda teknolojî dijital yani li dunya ketiye ew ê herî zêde ew êdîda xwe zû digihîne kesan li ser malperek dijital em ya gelê xwe re parve bikin kesê bixwaz jê sûd bigire bê menfaet û bê ew tenê xizmetek kurd tenê bila çavkanî diyar bike wekî din malê xizmeta kurd saeta te xweş be mamoste mala te hezar carî ava be eta avse gelek spas ji temaşevan guhdarman ara silav û lêzê xwe dibêjim kêmaniye me hevî jî lê bûbû rica dikim ser hevî çavên hatî mala te ava mamoste weysî varlî mêvanê me bû bernameyekî gelekî xweş bû niha bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê